Belê şer navbera rêxistina DAIŞ'ê û hêzên desthilata Sûrî li bajarê Hesekê berdewam dike, bi taybet ku hêzên desthilata Sûrî wan xwe amade kiribûn piştî ku wan hêzên xwe ji Şamê bi navê Heresê Cumhurî û her wiha jî hêzên leşkerî yên êla Şeîtat ji Dêra Zorê anîn bi ber û bajarê Hesekê dijî. Ev operasyona hêzên desthilata Sûrî ji doh sibaha dest pê kiriye û bi piştgiriya palafirên şer yên artêşa Sûrî wek ku niha jî em dibînin ev deverên ku li başûr û rojhelatî bajarê Hesekê dikeve bûn armanc ji palafirên şer yên artêşa Sûrî. Ev ciyê ku niha agir jê bilind dibe li başûrî bajarê Hesekê dikeve. Li gorî em dibînin dibê ev navçeya ya cê sotemeniyê bo ku tê naskirin bi navê Sadkob û yan jî wê mel'eba Riyadî bi golwêdekê genim bi cî bûbû ji aliyê desthilata Sûrî. Her wiha jî li rojhelatî wê li rojhelatî wê ew navçe jî bi li sê deveran bûye armanc ji palafirin şer jî ew jî dibê vêlatê Humr bi wek ku tê naskirin ku ew li başûr û rojhelatî bajarê Hesekê dikeve golwêdekê rêxistina DAIŞ'ê bi cî bûbûn. Berê em ê herin hîna jî bi ber û rojhelat. Ev operasyonaya ne tenê ji aliyê desthilata Sûrî her wiha YPG'ê û Esayîş jî dest bi operasyonekê kirin rojhelatî bajêr ku ew karîbûn di encama vê operasyonê di taxa Ezîziyê û Xezil bi temamî têxin bin kontrola xwe û her wiha jî tagiya Meslexê jî ew niha di bin kontrola Hêzên YPG û Esayîş de nin û ew şer berdewam dikin bi dijî rêxistina DAIŞ'ê li wan devera. Berê ez dixwazim bêjim jî ku hêzên YPG û Esayîş bi operasyonekê rabûn rojavayê bajêr jî ku ew li çiyayê ji çiyayê Kewke tên bi ber û riya Abyad wek ku tê naskirin ta ku ew karibin rêxistina DAIŞ'ê li bajarê Hesekê dorpêç bikin. Hêzên desthilata Sûriyê operasyona wan bi ber û başûr de ye. Bi ber û taxên ku ketibûn bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê ew taxana jî wek ku berî niha me ragihandibû ew taxa Neşwa Şerqî ye ku do di encama vê operasyonê de hêzên desthilata Sûrî karîbûn wê taxê bi temamî û her wiha dezgeh û navendên wênî golê bi temamî kontrol bikin û taxa Neşwa Xerbî jî niha em karin bêjin beşekî baş jê di bin kontrola Hêzên desthilata Sûrî de nin. Rêxistina DAIŞ'ê bi paş vedigere lê em dibînin şer hîna berdewam e. Berê tiştê herî xuyanê bû di vê operasyona di vê şerê ku li Hesekê çêbû ku vê carê rêxistina DAIŞ'ê gelek endamên wên hebûn yan alîgirên wên î veşartî di nava Hesekê de ku ew di hundirê Hesekê de aktîv bûn û ew karîbûn ku piştgiriya rêxistina DAIŞ'ê bikin. Û ev bû sedem ku ev taxana zû bi zû ketin bin kontrola wê de. Berê weko em dibînin hîna agir bilind dibe bi rastî em ev nih ev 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 nih ev agiraya pê ketî em hîna nizanin ti agahî bê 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 bi temamî yan em nas bikin bê ev agiraya li ku pê ketî lê weko em dibînin ew li başûrî bajarê Hesekê ye û dibê li gorî vî agirî ew wê li wan deverê goberî ana me got. Berê ez dixwazim bêjim niha em li taxin kurdî nin, ez ji hevalê xwe dixwazim ku wilo kamîrê bibe bi ber û taxin me de ev taxana em niha li Tilhecer in helwiha li Pîme Miftiyê û Salihiyê yê ev deverana aram e ti şer û pevçûn lê tune nin ew bi temamî di bin kontrola hêzin hêzin menî kurdî nin Esayîş û YPK û herwiha Xelkên bajar golê manin ku wan çekê xwenî taybet derxistinin û li li deverên me û kolanên me bela bûnin ta ku ew berevaniyê di ber taxên xwe bikin ku metirsî li ser çêbû. Berê di dawiyê de jî ez bêjim niha wek ku em dibînin hîna şer berdewam e, hîna şer berdewam e, dengê çekên sivik tên jî wek ku em nas dikin ji destpêka Her du rojên ewil ji ji êrîşa DAIŞ'ê bi ser bajarê Hesekê ew tenê şer bi topan bûn û bi balafiran bûn ji ber hêzên desthilata Sûrî wan di ber xwe nedan lê piştî ku wan xwe bi hêz kir û alîkarî jê hatin ji dervî bajarê Hesekê niha ew li ser erdê jî şer dikin û her wiha jî bi balafiran û bi topan jî deverên ku ketibûn bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê ji xwe re dikin armanc.